Belê guhdarê me nûçeya me yekemîn bi me re dibêje xwediya jimara herî gelek ji mêra ne da eweyan gelek mêr kirin seranserî cîhanê. Belê guhdarê me Linda Wolf eweya jinek Amerîkî ye ne da eweya 86 salî ye û ya gelek cara mêr kiriye jimara wana giyayê 23 cara jî û hîna jî digere dixwaze bibe 24 jî. Belê Neda cara yekemîn wê ya mêr kir sala 1967 di baweya 16 salî bû û ev zewaca wê ya wek dibê tewilî dirêj bû heyanî ke wê ya giya 31 salî û dû dî ca ew mêrê din kişt dû hev didatin. Seyrana û bi sala tê guhertin ya bi mehayî çawa ye? Neda Lînda bi kêfa xwe ye. Kêfa xwe ye. Ew ne mezin jî neda ana wek me got 68 salî yanî ne mezin jî ana hîna jî kari bike lê bes ewaya dibêje ew mêrê ku gelekî kirin gelekî wana musîqî bûn hinek wana olî bûn di aliyê dîn dikar dikirin Gelek ji wan mehelatê wana hebûn. Ne wa bû têr. Bes ê bêtir giran û giran belê neda û dibêje sedema vê yekê ev jimara mezin ji mêra waya timî dixwest wê fetra wa bûkaniyê bieyş wek dibêjin timî cewê romensî van tiştê wana. Heqê Lînda heyî seyran. Lê wala heqê. Ji ber fetra herî rast wek got dibêjin ew ew çend rojê. Zarokê xuyay jêr çênebûn xuyay wê ya eyna wilo dixwest. Nûçeya di dua guhdarê me Huang Glo gundê xwedî neşteciyê wêna porê wan herî dirêj di cîhanê de. Neda berî vê nûçeyê bêjim berî ana jî min dîtibû qebailên hebûn qirkê wan gelkî dirêj bûn û ew ya mercek ji xweşikbûnê bû li cem wana xasetin keçikê wana got qirka wê çiqasî dirêj be û qasî ew xweşik bû bêtir mêr jêr dihat. Jêr dihat. Seyran çiqa mêr jêr bên ekîd newe gilîn daye. Belê guhdarê me anhakê ev nûçeya hanê dibêje ev gundê Huanglu neşteciyê wênayê porê wana herî dirêj bû di cîhanê de û ji ber vê yekê ketî mewsûa Guinness de ya hejmarê bilind bi taybet qebîla ya û jêr dibêjin li Sînê yîne de jinê wêna bêhtir porê wana gelekî dirêj û xweşik û xurt in jî. Ew dibêjin ev gundê hanê siruştiya wê ya gelekî xweş ji ber lo geştiyaran jî siyah bêhtir tênê dê dirixubênê dê. Gelek tiştê xweş lê hene ji wek me got ana tiştê taybet bê jî xwe jinkê wê ya porê xwe gelekî dirêj in û xweşik in yanî dibêjin neşteciyê wê ya Di 82 malbat tê de hene yanî teqrîben 120 pîrek jî tê de hene. Ev pîrekê evê xweşik jî û dibêje tiştê herî balkêş dibêje dirêjbûna porê yekê ji wana digê mitro û nîvekê û hineka di jî digê zêdî di mitra. Seyran ez dixwazim nas bikim bê çi bi kar tînin yan jî îstîmal dikin Belê ne da dirêj bi rastê we pirsa herî giring bû di vê mijarê de dibêjin wayan şampok taybet bû wanayê ava birincê yanî avê dixina birincê ew ava mero pê biриncê dişo piçkî rengê wê ya spî boya serê xwe dişon dihêlik û porê wan dirêj bibe. Neda ji te re bêjim. Bi rastî jî carkê bi kar anî. Ji ber ne demûşî û ne tiştek ava adî bes rengê wê spî min berê di moda dîtibûn û por dirêj dike. Ê ji xwe min carkê tenê cerma min nas nekir. Nûçeya sisiya guhdarê me dibêjin bi kevokekê girtin ji ber ku wêya muxedîrat dibire zindanekê. Huras yan jî ê li ber zindanê li Kosterîka disekinin li pêşiya zindanekê wana bi kevokekê girtin ji ber ku wêya muxedîrat û heşîş direvand wê bibiraya ji hepsê re ji zindanê ji zilamekî re û heya ana nas nekirin bê ew zilamê jêr çûba kî bû. Çilo bi vê kevokê girtin dema ku waya li bajarê San Rafael bû li ber hepsê û ya xwe danî ser dîwarê wê ya wana jî pê girt ji ber ku dîtin wek kîsekî reş bi vê dekê sînga wê ve ye û gelek ji kokaîn 14 gram ji kokaîn û 14 gram ji heşîş di hundirê wê de bû digiya 280 dolarî ser a. Rastî seyran wego tê zanîn wego me me gelek dera dîtiye televîzyonê de yan jî di çi wesaîlê ragihandinê de go ew di di çi kesê go di hepsê de bêhtir tiştê xerab dikin bêhtir bêhtir tişt dikevin bala wan bêhtir erê yanî tu dibê qey wego dibêjin ji bedê bila ji uquba xwe fêde bikin ew bêhtir tiştê xerab dikin. Belê neda ew dibêjin ev kevoka han piştî ew girtin ew birin hedîqak heywan di qefesekê de hiştin ji bo carekê dê tiştekî wilo neke. Wek me got bê şirta Kosterîka dû de gelek sûretê wê ya daxistin wêneyê wê ya û li ber danîbûn û ev ji bo filan kesî ev muxedîrat birine. Ev qaçaxî bêberî ana bi kûçika bi kar anîn û pisîk jî ji bona muxedîrata qaçaxî bi birevîn. Derbas. Ev kevoka a ku pê girtin divê berê bi kar anîne li zindanê Arjentînê di sala 2013 de lê ev cara yekemîn li Kosterîka çêdibe. Nûçeya a dawî ne da dibêje 200 saetî bi kirasê xwe yê bûkaniyê vima heta çêkir. Neda Hesan nûçeyê me de civîna xuyayê. Wala ez bêne li gor dilî niza. Belê neda nûçeya va dawî wek min got ev ji keçeke Brîtanî bi navê Şêrê li Maklê ne wê ya 200 saetî yanî teqrîba 15 roja nêzî 15 roja ew ya bi kirasê xwe maye ji ber ku kirasê tu dibê wê ji çi bi yanî qasî pêv maye. Ji perrîkê qaza neda ew gişt çêkirî ji ber ku dixwaze wek bêtelak xweşik daweta xwe de û kirasê wê ya gelekî cuda bû. Seyran nizam ê me ez perîka naecibînim ji fistana re. Rastî nedana zêweneya wê jî pêştek min gelekî jî xweşik e û wê bi ra jî wê gelekî cêwaz bû mumeyez bijî. Belê guhdarê me koşeya me yê nûçeyên ji cîhanê yan jî bûyerên ji cîhanê bi dawî bûm hêvîne we demek xweş bi me re derbas kiribe.